Di nava bircên Diyarbekirê ên navdar û dîrokî de berhemek wisa hatiye kifşkirin ku ji aliyê dewleta Kurd Merwaniyan ve teqrîben 1000 sal berê hatiye vekirin. Ev berhem qesra Merwaniyan e. Di nava Sûra Diyarbekirê de 18 jê di nava Kelehê de 82 jî ji derveyî Kelehê de bi tevahî 100 birç hene û berhema hatî dîtin qesra Merwaniyan e ku di nava birca 75 de cih digre. Qesra Merwaniyan bi hewldan û lêkolînên pisporê dîroka Merwaniyan Doktor Arafat Yaz hatiye kifşkirin. Qesr di Keleha navîn de li aliyê Rojhilatê Bakur e. Qesra hukmdarê Merwaniyan Ebu Tahir Yusuf bin Dimne ye. Doktor Arafat Yaz dibêje berhema ku derketî holê berhemek girîng û hêja ye û divê bo derxistin û parastina van berheman komîsyonek taybet were avekirin. Qesra Merwaniya ji aliyê Ebu Tahir bin Yusuf bin Dimne da di navbera 999 û 1024-1025 li gorî texmîna me da di dora hezarî sala hezarî da hatiye çêkirinê em tam wexta wî nizanin. Ebu Tahir Yusuf bin Dimne piştî ku dibe walî vê derê bi dest dixe dixwaze li cîkî herî xweş di nav Kelha Diyarbekir da nav Kelha Amedê da cîkî herî xweş da qesekî çê dike û li vê derê li qarşî çemê Dîcleyê ku dîmenayê herî xweş e li vê derê qesekî ava dike. Pisporê dîroka Merwaniyan Doktor Arafat Yaz di wê baweriyê de ku hîn gelek avahiyên girîng û bedew di nava Keleha navîn de hene ku li benda rizgarkirinê ne û gelek berhem jî ji ber sedemên cûr be cûr zirar dîtine û hîn jî dibînin. Derbarê qesra Merwaniyan de nîqaş jî hene ku tê îddiakirin ew avahiya wek qesra Merwaniyan tê pênasekirin di rastiyê de cebilxane ye. Lê Doktor Arafat Yaz dibêje bi belgeyan eşkere ye ku ev avahî qesra Merwaniyan e. İbnül Ezraq behsa vê derê dike. Ev ya jî di qerna 11 da jiye, qerna 12 da jiye ye İbnül Ezraq behsa vê derê dike. Evê ku yekem behsa vê derê dike ew dibêje ev qesr li Rojhilatê Amedê ye li ser silsilê ew silsile jî ku dibêje tahtê Fîsxayê ye. Li wê derê ye ê ku van şüpha hinkî di zihna me da bertaraf dike yek ji wan jî İbn Xaldun e. İbn Xaldun dibe ev qesr zelqandî bi dîwarê Sûrê Diyarbekir dane. Meriv îro li vê derê dinêre di alî wî Sûrê Diyarbekirin. Îca di dewra Ewliya Çelebî jî ku tê Diyarbekir tê Amedê behsa vê derê dike behsa vê qesrê dike dibe Bıyıklı Mehmet Paşa dibe qesrekî li wê derê ava kiriye lê dibe wê qesrê da dîwanxane ki heye ew dîwanxane ji Sultanê Berê maye. Dewleta Merwaniyan dewletek girîng a Kurd e ku di navbera salên 983 û 1085 de ji erdeşêra Wanê heta Neynewayê desthilatdarî kiriye. Dewleta Merwaniyan girîngî daye çand, huner, zanist, avahîsazî û endazyariyê ku berhemên girîng û navdar ên wek pira dehderî, birca keçikê û pira mala badê di serdema Merwaniyan de hatin avekirin û xaniyên dîrokiyên Mêrdînê jî bi parastin û xwedîlê derketina Merwaniyan ji Rûxînê rizgar bûne û bi keda Merwaniyan dîmenê bedew ê Mêrdînê gihîştiye roja me. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.